Mamoste û hemû kesên ku di mijara zimanê kurdî, çanda kurdî de kar kirine li Rojavayê Kurdistan va 15 salên dawê de ku di hundirî şertên zehmet di nav şer de di nav zirûfên meîşetê ê zehmet de li hember zextekî mezin ku va xebata dan meşandin. Zarokên me fêrkirin zimanê kurdî, saziyên zimanê kurdî, çanda kurdî pêş xistin. Ez wana hemiyan ji dil da silav dikim. Wekî bi dizanan em ketine merhelekî nuh li Rojavayê Kurdistanê. Îro bi dewleta Sûriyê re îtîfaqekî me heye. Di çerçeveyê wê îtîfaqê de li ser esasî parastina nasnama kurdî tevayî saziyên ku heta niha hebûn, saziyên me ê leşkerî, ê ewlekarî, ê îdarî wê cihê xwe di hundirê dewleta Sûriyê de cî bigirin. Li hember bawerî de ne mijara herî esasî wê dîsa careke din bibe mijara çanda kurdî û bi taybet jî cihkirinê saziyên me yê ku bi çanda kurdî re, zimanê kurdî re û di nav wê de jî mijara a xwendinê û ê dibistanan eva jî cihekî xwe yî girîng digire. Hîro yek ji mijarên herî esasî yê ku em pê re eleqedar û em dixwazin bi şêwazekî tenduristî, bê kêmasî, mafdar were meşandin ev mijar e. Belkî di gelek cihê dîtir de, belkî di gelek mijarên dîtir de, mijarên eskerî de, mijarên îdarî de em hinekî nermayê re ber bikin ji bona ku va tifaqa bi ser keve. Li helbet di va mijarên ku bi zimanê kurdî re eleqedar, saziyên me ê çanda kurdî re eleqedar û di serî de.